Binademo hezar salî temam key, mîratiyê li şerqê heta Şam key, dumahîkê her dê ji kasa mirinê tam key. Piştî çend mehên nexweşiyê, Kamîran Xeyrî Seîd Beg wekîlê Mîr Êzdiyan bo kar û barê ayînê welat dawî kir. Li nahiya Beedrê û li ser destên dost û heval û malbata wî beriv goristana Hecî Elî ve birin û li wir hate xak spardin. Mîr Kamîran li sala 1955 an ji dayik bûye û û xwedî şeş bira û çar xwişke ye. Mîr Kamîran rolê xwe û weznê xwe hebû li Kurdistanê, li Iraqê, li xaric, xaricê Iraqê, li nav Êzîdiya, li nav Mesîhiya, li nav miletê me hemû mileta bisilmana û kakeya wan hemû de hebû. Hemû îhtiramê dikirin û camêr hemû qiyadata jî yê Kurdistanî çî telefon kirin û çî cewab li gel mesûliyet xwe virê kirin. Û Mîr Kamîran vê tarî hate bijartin wekîlê Mîrê Şêxa bo karûbarê ayînî. Kamîran Xeyrî Beg li qeza Şêxan xwedî rolekî berçav bû di nava pêkhatên deverê de û hemûyan rêzek mezin jê re digirt. Hevalên wî wisa behsa jiyana Mîr Kamîran dikin. Em wek misilman devera Şêxan em miteesifîn bo çûna Mîr Kamîran. Ewelîn yê ji me çûyî piştî ji malbata wî û ehlê tifaqê bû, ehlê aştiyê bû. Gela cara ji deverî welatî bû her telefonê me dikirên, halê we, eyşê we, ehlê başê bû. Ev e 50 sal em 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 gelek mezin bîn. Yanî hiç ferqek Çi ew berdef nediye herê başê bû. Rastî gelek dil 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 kovaneke me ew me wekî me zanî Mîr Kamîran ço çengû Mîr Kamîran ne şikîsê me bi tenê ço şikîsê Êzîdxanê ço şikîsê Kurdistanê ço şikîsê gelek alemê ço birayên me misilman meselen birayên me wela Êzîdiya hemû şika Mîr Kamîran xesareteke gelek giran bû bo me. Mîr Kamîran Xeyrî Beg li sala 1979ê Koleja Maf li Zankoya Eynê Şems li Qahîra bi domahêkî naye û endamê Sendîka Parêzerên Iraqê bû. Ta sala 1995 karê parêzeriyê dikir û paşra li Herêma Kurdistanê akincî bû û piştî nemana rejîma Be'sê ya gor be gor bo zêdê xwe li Be'edrê zivirî. Li sala 2004ê bû endamê Civata Niştimanî ya Berwext ya Iraqê û li sala 2005ê dubare bo endametiya Civata Nûnerê Iraqê hate hilbijartin û dîsan êk bû ji endamên Lîjna Dariştina Destûrê Iraqê û li roja panzdehî meha Hezêrana sala 2020 li Nexweşxana Êsivnê oxira dawî kir. Maher Şingalî Kurdistan 24 Nahya Be'dirê.